Min got li gorî rapirsiyeke kompanya lêkolînan ya bi navê Metropol 59%ê beşdaran gotine divê Esed û Erdogan bicivin û hevdîtinekê pêk bînin. Rapirsî her wiha dibêjin ku endamên partiyan jî gotine ku pêwîst e her du alî bicivin. Edî yanî her kes dixwaze şerê ku li Sûriyê heye dawî li wî şerî were bi şêweyekî aştiyane, bi riyên siyasî, bi riyên diyalogan. Edî piştî 2011 heta niha ew şerê ku berdewam e edî ew şer nemîne. Rapirsiyê ji AK Partiyê pirs kiriye, yanî ji endamên AK Partiyê, ji alîgirên AK Partiyê pirs kirine. Hûn dixwazin Esed û Erdogan hev bibînin, pêwendiyên navbera Enqerê û Sûriyê de careke din yan jî Enqerê û Şamê de careke din dest pê bikin, baş bibin. Binêrin 62.7% gotine belê, baş e. 22.7% gotine Na, em naxwazin. Yên ku gotine em nizanin, yanî bê bersiv, bê deng mane, bê helwest mane 14.6% in. Ev AK Partî bû, partiya îqtîdarê li Tirkiyê. CHP partiya herî mezin ya opozisyonê ye li Tirkiye, 55.8% gotine belê, em dixwazin çê bibin pêwendî. Yên ku gotine na 33.1% e, yên ku bê bersiv mane nerîna wan tune bûye 11.1% e. Partiya din bînin, binên çi partî ye? Partiya din jî partiya Î Partî ye. 73 point gotine belê, yanî rêjeyeke gelekî bilind e. 23.7% gotine na, 3.2 gotine em nizanin. Bicivin ya necivin. Baş e yan ne baş e, bê nerîn bûne, yanî bê helwest bûne. HDP ku partiya sereke ye ku Kurd piştgiriya wê dikin, 59.2% gotine belê em dixwazin pêwendî çê bibin, 28.9% gotine na bira hev nebînin, civîn çê nebin yan jî hevdîtin çê nebin. Yên ku bêdeng mane di nava HDP de jî 11.9% in. MHP partiya nasyonalîst ya nijadperest ku ji Kurdan hez nake. Ez vê ji we re bêjim. Ji berê de helwesta wê li hemberî Kurdan diyar e. Devlet Bahçelî serokê wê ye. Alparslan Türkeş berê serokê wê bû. Partiyeke sloganê wê jî hûn dizanin çi ye. Yên gotine belê ji ber ku partiya hevpeymanê AKP ye, bêguman nerînên wê û AKP êdî nêzikî hev in. 77.1% gotine bila pêwendiyên Erdogan û Esed baş bibin, 95.5% gotine na, 3.3% gotine yanî em nizanin rewş wê çi be. Partiya din bînin, çi partiye? Partiya Seadetê. Partiya Seadetê jî nerîna wê nêzikî nerîna AKP, 62.5% gotine pêwendiyên Esed û Erdogan baş bibin baş e, 20.8% gotine na, ne baş bin, 16.7% bê bersiv mane, nerîna xwe negotine. Partiyên din jî çi ne? Bi giştî partiyên, gelek partiyên din jî hene bêguman, me behsa partiyên sereke kirin li Tirkiyê, 57.1% gotine pêwendî baş bibin baş e, 35.7% gotine nexêr ne baş e, 7.1 bê bersiv mane. Eger em li ser hev bihesibînin, binêrin encam çi derdikevin. Encam çi derdikevin? Bi giştî yên ku gotine, yanî hemû ha, hemû partî, yên ku gotine bira pêwendiyên Enqerê û Şamê baş bibin, bira Erdogan û Esed hev bibînin, 59% gotine, yanî ji nîvî zêdetir e. Tenê 28.9% gotine na û 12.1% bê bersiv mane. Ev bû encama rapirsiya ku li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê hatibû kirin. Li gora ku em dibînin, piraniya kesên ku deng dane wê rapirsiyê xwestine ku pêwendiyên Esed û Erdogan baş bibin.